Bakurê Kurdistan, bajarê Culemêrgê, navçeya Şemzînan, gundê Melewiya. Nûke tu dibêje kaduyê, kaduya sobê eva tiştekî xerîb e. Kaduyê tu zanî çawa xweş e? Kaduyê miro li wara ba êca reşmalê xwe herdaba Pez hatibû bû bi awê heyte heyta pez û şiwan û bêriya qarşiya me dengê kewa hatibe qebe qeba kewa şîpela awê hatibe xware awê spîna kewiya êca çîmenê tu yê aha sê tipla bilind aha kadî hatiba nav ser û çayê me çaydana me ya reş ser kuçkî bê eca bo me çatê kiriba hingî xweş û tê dê pencerê weke di wê çileyê de wê hin befrê Bo xatira Xwedê kadiya sobê nabî te çi? Kadî ew kadî bî. Ma ew kadiye dê bî te çi? Xwedê mala te ke zemanê xwe de hê hê min çendê dîti. Zemanê xwe de xwarina me nanê tale bî. Tale hinek henûke nizanin çi ye. Hindek dibêjinê garis, hinek dibêjinê tale, herzin, ha tiştê hûtewe. Wêje ew tale li derstar dikirin. Kirine ar, be nedibiye nan. Hota we hewî tê dikirine ser sêlê ê jî hoto me dixwar. Em hotoyê di mezin bî. Nûkene dê nanê arê spî dêynin, nanê li waşe hege girde jî nebî, hêşta tûre ne. Kuro bo dê filan go nanê tala xwariba, dê go qedrê bi zemaney dîtibo. Beh, îca tiştê û te we nîye, tale, herzin, dar û can. Ew tiştane zemanê xwe de em ê mezin bî. Em şiwan bî be heywanê taskekê a hinde me şîrê dot. Taskekê hinde me şîrê dot. Îca em rêz em şiwan pênc şeşek bî. Me îna ew şîre me parê xwe dan devê xwe, min 100 hat kir, min da şirîkê xwe, heta rêz gehişte rêzê me pariya xwe dixwar. Nûkine yek beşer got, Aman têkre se devê xwe êdî naxwit. Kurê bavê xwe mirar niye, zemanê xwe aha ginî xwe ma hinde bî. Heme pêk ve wekî xwişk û bira, keyfxweş, lezet. Nûkine heyekê li muzeyê rexekê dibî nwînka û niza çawa bî. Doşekê diçêkin a hinde kurê bavo belma birinc dana Xwedê em be se belmê bavê me rehmetê em ên mezin kiri. Êca nûşek dûşekê di bo min çêken ha hinde. Kuro bavo ev dûşeke kê nayê mane serê me li oxê ye. Xwedê em diçine no oxê. Ev dûşeke kêra nûke û me nayêt. Ti bî miro mezina wê gotê gûrê berka babê xwe peyê xwe dirêj ke. Babê me çawa em mezin kirîne. Ti bî em vê hereketê bikin. Êca nûkene jî zemanê deyîj bî. Telefînê û telefîzyonê û nizanim çi û ku ev tiştane wê derkete. Tiştê qedîmê li bîra min û çi ye. Nûke ege ez wane bêjim xelk dê bêjîtin diyar e ewe heqawêtin ewe çi bîye ewe çi ye kire tale he çi ye. Kuro baba em ê bi taleyê mezin bib xwedê. Erê wala. Pîremêrekê îna camêrekê laje pîremêrekê gote gote hey pîremêrê pîreke têştûnî roj kûzreke. Piştî hingî gote pîremêr tê li gulekî sey pir dabiye laqekî her se parçe milkekî. Pîremêrê wit witî heta nîw şev xebitî piştî nîw şev rast zamitî. Ew tiştane qedîm da tadne gotinê tiştên entîqe Hetanî weka şevê êca gorane dikirin, êca damane dikirin, tiştê tu eto digotin wekî xwişk û bira, keyfxweş, sohbet. Zemanê de toça nebî. Em em gund Wa aleykum selam ve rahmetullahi berekat. Ez di sohbetê gel piskê xwe mala xwe dike wekû zemanê berê. Xwerê wela ez jî sohbeta dikim, ba mecbûr im ez bo dibêjim bi xwe Ha serê xwe me tejînê bayê wi zamanê nedîtine. Ha nokeyê nokeyê dîte. Kîş fîstanê ciwan e, nizanim kîş ereba baş e, yê welê hate. Heca lêre em bo yek kelîme çûne Îraqê an çûne Îranê bo yek kelîme qasidînê me dikir. Nokene dê mala xwe rûniye xwarê palê xwe de se balgey. Elo, Hewlêr, Filan kes pismam tu çawa nî? Anê Îran, Tehran tu çi dikey? Kuro wê wele hate. Îca nû kine jî. Zamanê we bû xeberekî hûn çûne lê. Aa bû xeberekî em tê re çûne Îraqê. Îraqê ta neêre Tirka. Tirka çûne Îranê bû yek xeber. Zemanê xwe de gundat hatin, gundat hatin xisûsî heftê heftê lêre dima lalê rehmetî babê min hesab bû digotin. Êca ew befir hat ba befir got befira kulîpan hiç lê netirsin. Mêrê zêde gefa jî dike lê netirsin. Hirça boreborê jî bike li wê jî netirsin. Ewana her sêka lê netirsin. Ev zemana da tê re zistanê hedîka çûn bo Îranê, Îranê ta neyre vana xizmatî newek da hey êre Îranê. En az belkî 40 pênce jin yêt Îranê lê re yêt me jî li Îranê. Wextê xwe da ha zeman da. Êca got kurê min ew ro neçin. Mama bo neçin samala gote kurê min dê sibeyê gewrî dê asê bin. Çenda guhê xwe neda wê bireniyo kete. Bîn. Hinde qeder hesabê didanî. Hawînê zozdana serê çiyayê bilind ber radikere niwêja spêdê. Heger berê bere xwina wê girtiba hesabek bî. Heger hişkij ba hesabek. Yanî eger xwina wê girtiba zistanê xweş ba. Heger berê bere hişk ba zistan dê sirrekî şidet ba. Ewe hinde hesabê didanî. Erê ala. Ji ez bêjim wextê wiha befir têt êdî hûn dimîne jor de naderkevin. A a berê ala ê pez hebîtin pezê û hebî hêwinkê û hebin dê çî gowê de berê xwe de tê dê seriber ket û şevê jî dê xir xir bine lêr hine. Ê ca bo nûke ha be televîzyonê. Dê be televîzyon dê be filîm û heta nîv şev. Sibehê ez an dayika û dê gaz kenê kurê min rabe kurê min rabe saetekê xweş heta bena niwin heyê be filîman e. Zemanê me filîm nebî, gen wêja spêdê xir peyd bî. Saqe gore dikinê heta îre. Sa, saqe gore dikinê wêja reşik hebîn, reşik. Reşika tê dikene pê xwe da liyan hebîn wextê ho befir dihat, êca dûne çê dikirin bi liyana na befirê dikevtin. Hê hê birayê min. Me hindê dîtin nayê te gotinê. Êca zemanê xwe da ew rawçî bîm, çûma rawê, hinek zor jara tenê çûm. Gelekî pezê min dî pezê kiwî min lêt westayê kîşke yêke baş ku awist nebî ku heywana mê nebî gîskekî baş an kûrek min dikuşt min diînawe gundê me çend bîn her gundê pişkek bû şûroyê hindî xwe min bû didana wêca çend car çû bam xwedê nisîb kir nû kine jî qanûnê welê hate ha bêne bederê me ji em naşîn hedarekî jî lê de. Beno ne kuştinê nûke ne kev tête kuştinê ne pezê kiwî tête kuştinê memnû e nayête kuştin ya sax e. Îca zemanê xwe de ez rawçî bîm. Nûke ne jî min palê xwe da êre êdî ez ê çi biçûkê wê rageheşte ew ji neherê. Xwedê zemanê xwe de ez çûme kuna hirçê de. Hiç em sê kes bîn. Ez bîm, Farisê cîranê me bî, Hacî Xalid bî. Em çûn serê te kuncê de hirçê qol min da her revîn se kewtin. Ez mama na destê hirçê de sê ca xwe çepelokê xwe pişta min da min rê nedayê. Walla reqe leqe riha qolinca min da. Ez ê xizna bin dest û pêyê xwe da. Se pişta min re çû. Êca çokê min niha jî têşît, nûke pîrotiyê vê têşît. Noyekî no derê serê te. Te hirçî we şerek kiriye. Aha me şer kir, ne ma şi du bîn. Min ez pêşiya wê da min yek se pişta min re çû ez pêş da çûm berê xwe dayê ciftê jî lalê min bî berikek tê da bî. Ho berê xwe dayê ku du min re tê berikê wê min nîweka çoyê wê da. A min êxist. Mal bin berfê de bezir bûne bere Xwedê gundî gundî malê xwe peyda dikin. Yanî pencera binê taze vedikin. Ay Allah. Sıfırlamış mıydı orada? Nancy, Jesse. Qowet bîte. Ser çoy men, ser serê men, gela xêr hate ser çoy men. Çi dike, çawan? İşte razı bir inşallah. Vallahi pencere tu ina qoto bine min bafî tîne derî. Erê valla. Mal qota binê bin bezir bîye erê. Erê valla bazir biye baha toze etken, baha toze etîn me derî. Her sal hinde be fitît. Erê valla xi solê huwa. Hemû solê bi soba firtîtin. Kêm solana bîne xi solo bisotît. Erê valla hate. Çon derbas jiyan çon derbas. Xwedê jiyan jiyan nexweşi derbas bîne ama çi bikin mecbûrîn. Çi çare niye. Çi çarê me niye. Jiyana wan huwa wekî tu dibîne. Ez bêm şola ez zistanê hema befir hûtine. Erê bi Xwedê soda bextê tu jî a huwa jiyana me a huwa. Çar wextê salê sê mangî di biharê ne êrê wê zistan e. Wekû dêm çi şol dikin gund de? Xwedê gund re çi şol niye. Heke hatiwa yekî bi xwe gûzek hebî yekî bi xwe tişta heywanek xwe dan kirê yekî ewekek hebî neke çi çi şol ye malê çi key. Hema hudûd qepat kirine û çîp kirin çîp kirine wekî ewekî hudûd qepat kirine û em moyna lê ne. Xwedê çi şol niye. Êdî şola heywanatî ye û Ya heywanateke bi xwe xwedan ke neke çi şolniye. Wesselam. Wela zehmet e tabi ez bêjim tu ji mal de tunê. Erê bi xwedê ez mal de tunê bim kes min niye. Tunê ewe te heye. Wela awa jên min in awa jê te birazoyên min in. Ê hatine hay te. A birazoyên min horî min dikin ha. Te çi kurik çîn in? Di kurik min yekê ew jî dixînîtin. Çend zarok hene? Xwedê min sê zarokî te. Yanî jiyana xweş derbas dibî. Erê wela şükür dîsa baş e. Jiyana jiyana dîsa xweş e. Jiyanekê xirab niye. Bêjim heta xirab e. Xirab niye. Jiyanekê baş e. Îdare îdare xwe dike. Dê baş e. Qewet bît. Ser çiwê min, ser serê min, Xwedê xêr te mişî tişt xêr hote, ser çiwê min, ser serê kerem ke çiwekî mal qûna. Xwedê a ket. Em bêna gundê gerîn kanê gundî çi diye jiyana çi ye bî çû ji. Xwedê jiyana ma ho jiyana ma ho wekî tu dibîne. Jiyana ma ho em ê di bin bafrê kete tu qotona dibîne ew xoniye jê yê me to mane. Ew jî bin bin bafrê ketiye halê ez ê kes êre niye bin bafrê ketiye. Erê wala. Dê baş e qewet bîte. Ser çiwê min, ser serê min gelek xêr be. Çiwekî bi xwe çiwekî. Bangê Xuda em hatine gundê gundê Melawê wextê tu bînin gund maye bin berfê de. Em sibê zû derketin aniha çaxê bangê mela yanî bangê nîro em hatine gund. Ca gund siban zû zû nan patin heye. Nanê dipêjin. Em jî dibişne xanê de. Qewet bîte. Çawa in baş in inşallah. Allah selamet bin Xwedê ji re dûma çi haliye çi. Erê Xwedê şûla mezûr e be. Dê nana pêjîn, dê dara ben, dê niza sobê helken, dê niza çinena heyane. Yê heyan çine ne heyan heyan heyê jî dijê ma de. Nan patine. Zistan bahar haw hûn he şol kirin. Erê Xwedê. Bahara xweş e bahara. Bahara roj dirêj in. Çite pancar e çite bêrî. Bahara xweş e. Xwedê em hin şûl ken hin şûl ken heta niya xwe roçît. Yani zistan bu eger nexweş e. Xwedê zistan nan patin nexweş e nexweş zistanê em heta rûnê nem çi îş nakin. Yê heyan hebî xwe çena heyanê dî jî ne. Dî jî mal de. Peki yani hûn jiyana xwe razî ne gund de? Erê Xwedê Xwedê her rojekê gund de sed salê naşor bîna wan derotine. Gunda me gunda mazin bî. Bîno me Nowşorê Nohê, bîno me şehra Nohê. Bîno me gundo tît, doro tît, bero tît, co tît. Çiko em fêrîn. Baz jî heye? Na xwedê me nîne. Ev sê saleke me firûte me kes nebî xweda ke. Wextê nanpatin çi nebî mal de hûn çi dikin? Xwedê hîç gûre mûro çê dikin, doxîno çê dikin. Terziyotiyê dikin. Hema bi mala xwe. Ticaretê ne. Emrê min bi xesarî çû Rojeka xweş min nedît Vê zar bûme vê jînê Bîriya min bîriya te bî Hey hevaro set hevar Min çi jî çavê xwe dît Emrê min bi xesarî çû Rojeka xweş min nedît Vê zar bûme vê jînê Bîriya min bîriya te bî Hetî hevar û setî hevar Min çi jî çavê xwe dît. Navê te bi xêr? Xatem. Xatem bar ke tu gela wastiyayî. Erê Xwedê şukir boş e êdî yok. Ew tandîre mesela tehlikoyê çi nîne? Na Allah. Mesela derece dayî kenê. Xwedê goy şukir. Em boş e goy şukir. Eko erê Xwedê tehlikoyê zûr e. Erê xwe şor nebî cih heq Xwedê. Xwedê şîno bî de heynî. Mesela tandûr tehlike ogir be Xwedê neke kete tê bibêjim. Lê gunde çiya ketînê an ne? Xwedê şukurê do gunde hiç dondî min bêstî kes neketiye ogir. Cih heta nûke kes neketiye nûke eş êdî hey yok Xwedê. Peki ew tandûrê êdî bilî nanpatinê hûn çi ew hene nekeyte xwe? Xwedê her noni pê dipêjî mo çi tiştê dî pê noke no bê. Êdî her non potina deh roja corekê hewtiyê corekê şûlo meşaye be çi bike gundotiye. Qeylî hûn tê de naşke qeylî? Na Xwedê qey ko. Yê berê tê de çêdikir ama wê nûke ne teğer se kuçko. Yê nûke qey kes sat tandûrê nû çi. Ma jin tiyo mu mastra umr tira. Heyo na dilda kuşta ebi xo cava qayli çi kesano. Belê bêje kasibî heye edî. Belê. Xwedê dinyayê zehmet ketê co beşerî nûke. Yo Xwedê. Peki hûn çawa jiyana xwe ber dibe? Yanî idara xwe dike? Xwedê êdî şûlek bî. Zalim heko xerîb o zalim şûlekê dike. Zalimê min du sal pêş nûke de gûzê do ket. Piştengî dî hû hat nûke ji Platûnê çû kir. Êdî bi xwe xerîb o çî oşcotiyê dike hû şirket bî şûlek îhalek bî çita têrê do. Ne got ne miûş e ne. Me heyoniş niye me çi tişt xwedê me mirîşkek jî. Ama şükür boş êdî yok. Çar piçûk me hene. Biçke. Em jê de ku şûla boxça bihara heta payîza şûla boxçe gwîzek me hebî. Ku zistan êdî non no şûla me non giran e ku şûla li çi. Dî mala xwe, xêzanê xwe, heyon Eko gotî îşê xwe. Oy. Yani jiyan zehmet bûye. Erê Xwedê zehmet bûye. Lo jiyan xweş e belê wê giraniyê çi xweşî bû alemê nehêla. Me tu niya wê. Mecbûr ye tu bikey, mecbûr ye her bikey nekeş noqetî. Çi bike? Te selam mi kes nema li vê dinê Roja tu çoy hatin ber halê min ê Ew roke veke qisîra mam tenê Dilo dilo yar yar dilo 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 yar yar dilo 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 yar yar dilo Na xema na zalim zindan kirin. Xweşiyê vê jînê vê barkirin. Niza bû çi hatna te bê hêvî me. Dilo dilo yar yar dilo. Dilo dilo yar yar dilo. Dilo dilo yar yar dilo. Peki ew ew oraya çon şo bixwe bikirin? Xwedê co hu eylî ba çi biş me da mirû ya ku zalim û şûla kir xerîb û ba çi Gondotiyê tu ji bê risq no qatî wa ku meselo şehroniya pûşat bît. Gondotiya re meselo rojê qem disê mêwna guta bê. Wa ku şehroniya dê xoniyê xwe do xwe kir ke kes no êdî heti bi xwe bi xwe. Pûşatê meselo gûnlix tînin hindî amî poyzê bû poyzê tînin. Ve tuniya wê. Tu zûr gundayê gere tu niga zane. Bêje hûn hema tenê jiyana xwe bo rojane dikin. Bo nanê xwe, bo xana xwe, bo rabûn rûniştina pişkî xwe. Geryana we çi nîne? Çi geryanî? Êdî ew ê fikrek bi xwe hebî mesela zalim hona ku jino çi xerîb o çi gelîr nîye. Êdî eku zalim o xwe fikrek doyrekî bikirin an erebekî bikirin an Molo te kê bikirin bêjin poşa rojê. Ha zehmet e bi zamana. Bi zamana ancak tu bikey bixwe robiya ser xwe. Dibêjim malxê me pişt gizê kete êdî hema ancak tişêt nanekî bînît rêyeberiya malê biket parê zêde çîne em biçine geryanê. Na oloy hez çend ev sol 13 sol ez hotiya bam êre be bendkîm zalimî xwe. Heşta rojekî neçûme gel. Eku ez çûm me mala bavê xwe bime. Piçûkê tûr me hebîn. Zehmet e. Ha jî jiyano. Eku tu emir çû bes sê sol me min çi ayne. Bila ez mala xweş xweş qetînim çend akişke. Belê mo beşer jî neçite dawre negerêt. Biçakî jî ey yanî geriyano dinya jî şert e bû beşer. No bijin beşer hindî gerêt hindî jî cahilê bîta hindî jî dinyayê nasî. Xeyala te çi ye? Tu hez dike biçî kî de gerî an çi bike? Ve goy şükür min çi xeyal nîye. Bes biçûkên min mirwên min bê balo bin. Debiya mirw hebît xeyal kerd. Ne tu nîye? Mirû nabîdî çi xeyal kir. Feqîran xeyal çi nîne? Xwedê tay belê şükür. Hene ku ez heta xer gundodî xir ûtûne. Yê tu mantiqe hemû ûtûne jin. Va jin tiyo min belkî çend sol emrê bît. Hoti bît. Aha. Çi biş. Dî baş. Qewet bît. O bi kelem ke nonu bixwe. Te akir berda dilê me wala êdî nan geya min de naçe. Mezheb xwe nabêjim mezheb û xirc û mêro dibêjim. Na xema na zalim zindan kirin Xweşiyê vê jînê vê bar kirin Niza bo çi hatna te bê hêvî me Dilo dilo yar yar dilo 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 yar yar dilo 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 yar yar dilo. Berê gelê temaşvanan em hatine gundê Melaya hatine xaniyê tandûrekê de du dayikan nan pat û du kerê me zanî nanê dipêjin xanê de me biçek sohbet gel kir rastî em jî çûne na xeyalek tî na jiyanek tî em têr tujî bûn aha xwişka me got nanê bixwe Xweda geyo me de naçît. Bernama me he destpêkê û xem kul ve dest pê kir. Xwedayê Teala inşallah jiyanek xweş bide te û dayikêt me yê hemû dayikan yê gundan yê gundan jiyanê dikin. Xweda sabrê bide te te ew dayikêt gundan jiyana dikin. Ema dîsa jî jiyanek hebî ji gundan heye. Însanetiyê hebî gundan heye, xweşiyê hebî gundan heye. Carek lêrî dor keniya dîsa venda bû. Li pê ketin min ez zanî xewna şevê bû.